Li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê gundê Me'ertehirmê topbaran kirin û di encamê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek birîndar ketin. Her wisa gundê Tiltokan jî bi êrîşeke asîmanî hate armanckirin û hate zanîn ku bi dehan ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên hevgirtina navnetewî rojhilatî bajarokê Etamê bi sê êrîşan topbaran kirin û hate diyarkirin ku 10 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarê Himsê li derdora bîrên Şe'er û Cezel pevçûnên tund di navbera çeteyên rêxistina DAIŞ û hêzên rejîmê de qewimîn û hate zanîn ku DAIŞê xalên nû li wan navçeyan kontrol kirin. Her wiha li eniyên Heyaliyê û Hoşhico yên li gundewarê bajarê Himsê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û leşkerên rejîmê de qewimîn û di encamê de gelek ziyanên madî û canî gihan hêzên rejîmê. Li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon, çalakvanan ragihandin ku hemû hêzên milîşiyên Hizbullah yên li gundê Filêta ji xalên xwe vekişiyan û ew radestî leşkerên rejîmê kirin. Di heman demê de firokeyên rejîmê rojavayî navçeya Qelemon bi hejmarek bermîlên teqînar armanc kirin. Her wiha jêderên meydanî dane diyarkirin ku navçeya El Meqale bi gaza klorê hate topbarankirin. Li Bakurê gundewarê Helebê hin jêderan dan zanîn ku hêzên Artêşa Azad û Cebha El Nusra operasyona rêzgarkirina gundê Henderatê dane destpêkirin û hate diyarkirin ku di destpêka wê operasyonê de leşkerekî Cebha El Nusra bi tirimbêleke mayînkirî grûpek hêzên rejîmê yên li başûrê gund armanc kir. Her wiha li derdora wî gundî û di dema topbarana firokeyên rejîmê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û milîşeyên rejîmê de qewimîn.